زوستانا چاره لبردری چادرین دربدرین عفرینی لپناگاها شهبا. مالبات جیش بو خوش سرما و سقمی بپارێزن ده ناوا ئامادە کاریاندانە کوچش دەستێ وان وەرە ئەو دکن دا ku zivistan li ser wan nebe mîvanekî bargiran. Alav û maddeyên girtina dûra çadiran û çêkirina taldê da ku baran derbas hundir nebe zûzû peyda nabin û gelekî bihane. Derbider dibêjin çadir tu carî nabin mal û ew her tim bi sererastkirina çadiran re mijûlin. Tanî jiyakê min soba jê bû 3 sal em datine stana çariyê xerab bûme çekirin. Sobetin ne, mazotin ne, ciltin ne. Betanî kevin bû bû 4 sal. Betanî ji kevin bû. Nagermin em bin em dixwazin berî stanê de em megin bin gebûye stan, gebûye berf, baran çetin e. Ji aliyê xuva şaradariya penageha şehba bi derfetên heyî hewil dide xizmetguzariyên zivistanê ji derbideran ra pêşkêş bike. Lê ji ber dûrpêça herêmê û nedestek dayîna rêxistinên hawerçûnê derfetên wan sînûr darin. Çadırı diwan mesela çadır tinane. Çadır di ser nîvî çadira ra diriye. Perçe biniyorê. Gewrandinê dixwaze ama derfet û imkan tinane bi çadır derbazî şehba bibin em karin bin wa çadırina bigewrin. Mesela hundirê wan azil. Azil bime gerekin tinane yani. Keş û hewaya herêma şehba di werza zivistanê da pir sar e. Bayê kur herî û şîliyê hêştiye ku dayîk di xema gemkirina zarûkan li bin konan da bin. Hovî neqecek tem nexweş e neyê zivistan werê çû bibe. Zivistan werê sûbetine be zêde çatin dibe yanî. Sûbe derê werê dîndin bes mozût îş mozût e. Mozût werê îşî me li derê mêşî bê. De mozû jê neotêj de ortaya tem nexweşiyê û qeçik jê qey tu zonê yanî. Rûkê ortine be qeçik nikone xewkê. Di nava çadirên vê kampê de û 4 kampên din de. Derbiderên efrînî û malbatên wan bi fikarin dê zivistaneke çawel benda wan be. Ku ji ber rewşa dûrpêça li ser herêmê sû temenî bi hêsanî nagihêja wan û li aliyekî din li deverê tu jê derên xwe parastina ji ser mê peyda nabin. Newrûz reşo dengê Amerîka ji kampên derbiderên efrînî yên herêma şehba.